Navê me Mihemed Selîmê, paştavê me Aslanê, ez ji herêma Qiziltepe Xursîmê. Ev sinatêkan em jê dibêjim bi dagkirin. Ev 8 salê min e gezdivî îşî de dewam dikim. Ozana jî vêya dewam dikim li atölyeya xwe. Ez berêberê textê xwe li gor xebata xwe ez hazir dikim, ez jê dikim. Textê me jî kê ev textê em jê dibêjin hewr, li herêma me jê dibên hewr. Ya jî spîdar. Bi textê spîdarê vêya çê dibe. Yani a herî xweş li ser textê spîdarê derdikeve. Ji bo çi spîdarê? Gewrê adwa jî kê dohnê texta tê tineyî. Bi levzadinê jê dibe reçîne dohnê text. Wexta ku dohnê text divêya de ben nikarim şewtînim. Doh naşewte. Ez vêya bi kaxetê dikişînim ser û ez kopya dikim binêvê. Ez vê kopya dikim. û tenê ez şewtînim. Partî û rêxistin ji min ferq nakir ji min re. Kurdê serê xwe û canê xwe û bedena xwe di rêya kurdewartiyê dabe tu bihaya ê karibû wî pira ji min bisîn tineyî. Suretê me Mustafa Berzanî, Qadî Muhemed vana gişê wan li cem me ez serê xwe ji gişar ditewînim. Xebatak danê, xebatak kirinê, ronkayak xistinê pêşiya me Kurda a min şexsê me ez bibêjim. Ez ji bo wê ez minnetkarê wan im gel suretê wan çê bikim. Van însanên nemir li nirîna me de vana gerek li ber çava bin. Di herema de însan wan bivînin. Gelek jî dixwazin ji me bi pira bikirin ez jî wan nafirojim. Yani van suretê kurdewarê minî me xwe bi wan nas kirîye bihayê wan kes nikar pira bidime. Ez biha ji mir tineyî ji xwe. Yani ne ji bo bercewendiyê yî. Suretê vana jî kê gelek însan yani ez karim yekî bêjim ji Sûrî hatî alwir li qarşî min rûniştiye û li van suretan derî û giriyayî yek derketî giriyayî. Eger hûn karibin sereke xwe bişînin çand û hunerê. Hûn sereke xwe nikaribin bişînin çand û hunerê, hûn zahir bin hûn paşa roja wan jî kê tarî dikin. Wexta em di çand û hunerê pêş de nekevin, di ti tişkî de pêş de nakin.